Di berdewamiya karvedanên nerazîbûnê li ser desteserkirina hevserokên HDP û parlamenterên wê ji bal hikûmeta Tirkiya ve li bajêrê Duhokê jî xervebûneka nerazîbûnê hat darxistin û têda piştevaniya xwe ji bo parlamenterên HDP û Kurdên Bakurî dan diyarkirin û daxwaz ji civakê nêvdewletî jî hat kirin ku li hemberî kiryarên AK Partî êdî bêdeng nemînin. Em wekû xelkê Duhokê û xelkê Behedînan em bi tundî wan kiryara rîreş û riswa û şermizar dikin. Xelk hemû dizanin Bakurê Kurdistanê şoreşek heye û 45 sal e xebatek û têkoşîneka neteweyî niştîmanî dikin ji bo aştî û azadî û rizgarî û serxwebûnê. خازش دولت کوپنوو دموکراتیت تاغون بدنک نمینن اف کریارا اردوغانی و سیاست آوی کری قبیل نکن پیتویا کو بهنه دنگ اف پارلمانتار بدنگ خلک کرد تاتینا هاتین بوینا پارلمانتار پیتویا بزیترین وقت اف پارلمانتار بهنه آزاد کرن. Xirvebûyan dixwastin ku helwestê ekrêziyê aliyên siyasî li dur vê pirsê berdewam bibe ta wekû givaştin li ser hikûmeta Tirkiya û AK Partî rengvedana xwe hebe. کو کرد همی یک دنگن کرد ظلمی قبیل نکن باشور لگل باکوره همی یک دنگین یک هلویستین اوا کو اردوغان کری و دولت ترک جیگای قبیل کرنه نینه و اواوی کری دجی پرانسیپن اخلاقی نه دجی پرانسیپن مروواتی نه geleka girêge cihê dilxweş ku hemî partilanên siyasî taybetî li Başûrê Kurdistanê nerazîbûna xwe û îdana vê kiryarê kiriye careka dî dixwazim ku helwîst cidîtir bîtin û bibîte fişarek gel hikûmeta Tirkiye ciddî û bibîte navbijiyana ku bibîte hokar careka dî ev e nehêne desteserkirin. Eger li bajarokên Bakurê Kurdistanê hikûmeta Tirkiya parlamenterên Kurd desteser biketin li Başûrê Kurdistanê û li bajarên Başûrê Kurdistanê weke diyar divê xirvebûnê da li bajarê Duhokê li gorî ku amade bûyan gotî dengê ekrêziya Kurdan bihêz diketin û ev kiryare pitir giyanê berxudanê bihêz diketin. Dilşad Hîmû NRT Duhok.